Em wek Dayikê Aşîtiyê li ser navê Dayikê Aşîtiyê em hemî şehîdê xwe bi bîr tînin û em hemû destkeftiyê xwe pîroz dikin li gelê xwe û hemû êrîşê ku ji her çar parçeyê dinyayê bi ser me de îro me hedef digirin em wa êrîşa bi tundî şermezar dikin. Wek êrîşa ku li ser gelê me Şingalê êrîşeke bi hovîtî, bi hevkarî, siyaseteke qerej êrîşî gelê me Êzîdî dikin, em vê êrîşa we şermezar dikin û banga me ji raya giştî re heye rê û rêbazê êrîşa êdî di ber çav re derbas bikin. Çawa ku êrîş li ser gelê me Heftaniyê de, bi ser hevalê me Gêrila de, yanî êrîş nasekinin û hevalê me berxwedan û tekoşîna xwe berdewam dikin.